Belê hevalino roj baş were. Ez ê îro zeytûnê şîn ez çê dikim ji bona zivistanê. Ez çawa dişkênim hevalino ez dişkênim û ez eynî wisa dikime nav avê de. Şikandina wa ez cil kincekî dideynime erdê naylonekî ez dideynime ser û bi kevir bê bi çi bê bi qedehekî bê yanî bi çi rengî bê eynî wisa tê şikandin. Divê ya jê ve bê bes e eynî wisa. Ez ê niha wexime nav avê de tiştek min av xistiye de. Ez dixime nav avê de ez ê niha ji nav vê avê derxim ez ê xima galonê xwe de û di galon de ez ê sûrevka xwe çêkim û berdime ser bê çawa ez çê dikim ez ê dime xuyakirin. Ev jî ê gelkî reş in ê gihayî ne min xistine vî galonî de. Ez ê we deh roja ava we vala kim ev ji bo na ku zû çê bibin. Deh roja ez ê ava we guherim û ez ê sûrevka xwe çêkim eynî sûrevka ku ez diberdime ser ve ez ê berdime ser. 10 roja 15 roja sûrevk ser de bimêne wê şêrîn bin wê êne xwarin. Belê hevalno çêkirina zeytûne ez ê dîse bêjim. Zeytûnê me ev in min bi vî rengî şikandine. Min xistine galona de. Gava min şikandin min xistibûne nav avê de min got ji bo na reş nebe. Min ji nav wê avê derxistin min xistine va galonê xwe de û min sûrevka xwe berda ser û eynî bi vî rengî min ev çêkirine ez ê hîn wil qasî dî jî ez ê çêkim hevalno ev hindik in. Sûrevka xwe ez çawa çê dikim? Ev min bi hêkê çêkiriye wek zemanê berê zemanê dayikê me ê berê bi eyara hêkê em dibêjin. Sûrevka bi rastî ev e. Eyara hêkê ye hevalno. Tê çêkê heya ku hêk eynî bi vî rengî bidê ser. Ku da ser mena wê ku çêbûye. Bi vî rengî min jî eynî wisa çêdikim. Wekî din ez bi qiyasa wê zanim 5 lître av eynî ji ve bîdonê avê yanî ev 5 lître av in ev bîdon. Sê qedeh ê avê şekir ez dixime nav ew jî eyara hêkê ye yanî gotibê ez halo bi hezir çênakim tê eynî û bi wî rengî kê tê kê nav de tê helênê tê meyzênê hêka te eynî bi vî rengî bi ser ket. Galonê xwe jî min zeytûnê xwe bi vî rengî dagirtin ev li tên firotin ji bo na ku bi ser nekevê. Hevalno ez ê sûrevka xwe sûrevka min zenziliye min şevê dî ve çêkiriye. Nexiste trîpotê de ez destkî çê dikim yekî. Eyn vî rengî heya ku tişi bibê. Ev vî rengî hevalno ez ê devê girim. Ve hemî jî me devê we hîn asê nekiriye min got bera vî rengî çê dibin. Wisa weke kefê bi ser dikeve. Pir yağ lê ne. Hevalno yağa wê. Vî rengî çê dibin, pir xweşik çê dibin. Ev jî bi xistine ve şûşa de zarokê me ji derve nedixwênin. Gava em herin wisa ev rehet in birina we ew me ji we re çêkirine. Ev jî ew ê got gelkî gehayî ne. Me başqe xistine galonekî de, ev galonê biçûçka. Ez ê rojê ez karim du cara, sê cara ez avayê biguherim ji bo ne ku zû şêrîn bibin. Ez ê guherim duh roja ava wê heftîkekî duh roja binêrim gava ku çêbûn ez ê dîsa eynî vê sûrafikê. Ez ê berdime ser heftîkekî di duwa bimênê ev zeytûn wê êne xwarin. Yanî piştî 20 rojî dî 25 rojî dî ez ê vexwim. Ama va ji xwe nuqteke dî heye min e got hevalno. Zeytûna ez eynî bi vî rengî çê dikim devê galonê xwe digirim ez navikim heya ku lazim dibe. Ev ê di vir de mênin tibê wela ez ê zeytûnê min xelas bûne ê ber destê min nemana tê vekê vê ava wa guherê 20 roja yanî 20 roja nav de bimênê bes e. Ya de gelek gelek heyvekî tê vê ava wê tê rijênê tê carke dî eynî vê sûrevkê dîsa. Tê berdê ser di heftiya wê di nav wê sûrevkê de jî mênin wê şêrîn bin. Xelas yanî niha ez destê xwe nema didime va zeytûna. Ez vê ava ser wa dij bi nî naguharim. Çawa ava pêşî min berda ser wa, wê eynen ew av ser wa de bimênê salekî du sala jî bimênê zerara wê nîne pir xwişk çêdibin û xera jî nabin. Kengî zeytûnê te berî xelas bibin bi em bêjin bi du heftiya sê heftiya wê avayê birjênin vê ava niha di ser wa de aveke reş pê dikeve. Wê avayê birjên dîsa eynî sûravkê berde ser û du heftiya bimênê û nê zeytûnê xwe dîsa xwin. Ev du salê min e ez bi rastî li aliyê zeytûna ez dirûnim. Min ji geleka jî pirsiye heya bi hostayê we hemîka ev rêş rê min dan. Bi rastî jî ez gelekî memnûn im û gelekî jî rehet in. Ez bare zehmetiyê nabînim. Sûravka xwe çêdikim diberdime ser û sa dimêne destê xwe ez nadimê de. Bi vî rengî hevalno bimêne di xweşiyê de îşallah we fehm kiribe. Ê got fêm nekiribe jî tişt ne bipirsê jî kerem kin di şîrova de di yorumê xwe de hûn karin bipirsin ez hezir im weke dayîk ez ê bersiva we bidim. Çi bê jî ev bin xwarin bê çi reng bê hevalno bimêne di xweşiyê de.